Ê li wedekê ji bo ku wî bernedin tim yewmiyatê xwe de tanî tiştê ku pêr derbas bûye li Rojava. Ew defter û qelem pêr dîtin gote defterê siyasî da digire. Bi wê hicetê berê jî datanî yanî ji me re jî şandî û defterek wî li cem hevala jî heyî. Bi wê hicetê hucre avêtin ser û ê ev hucre jî salkê dewam dike hukmê wî zêde dibe. Yanî tevî wilo jî tevî ku salkê jî hukmê wî zêde dibe gerek pêncê meha niha dîsa bihata berdan. Pêncê meha niha nehat berdan ji wan re got ku got na ku hicre meha sisiya dest pê kiriye. Got meha sisiya dest pê kiriye gerek ji meha sisiya de be. Şeş meha û salekê û mehkê û lê zêde dikin ew dibêje Divê dixwazin îrada me bişkîn, ê ji xwe îrada me naşke. Îrada me ku bişkesta hemû qe nediman. Û ne ez tenê ji xwe, yanî heval pir di hepsa de ne û vê êşê dikişînin.